Ronayxistineke bêhter li ser rewşa navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Cezîrê, Kobanê, Efrînê. Em ê berê xwe bidine cem ji Efrînê dest pê bikin ji ber birêz ji cem Bêkes Efrînî. Çalakvan bi mireyekek Bêkes dembaş. Eger te ronahiyê bixê ser bazara Efrînê de îro çi lê çêbû, giranî bi çi rengî bû, dolar bi çi awayekî ango bi çi bihayekî hate firotin li hember lîreya Sûrî? Hêvar hêvar baş birê delal ji te re jî û ji hemû ê kesê ji me temaşe dikê jî. Îro îro zehmetîk gelekî mezin li Efrînê çêbû. Nerxa dolar gihîşt 3200, 3400. Kîsê nên ê neh nan tê de, yanî weznê wê teqrîben 500 gram e, nîv kîlo e, neh nan tê de ne bi 1000 kaxetî. Benzîn gihîşt 2150 wereqî, mazot 1850. Terxa terxa ferûcê ferûcê nebraştî ê ney lê re dibin kîlo sê hezarî. Goşt hezar goştê birxa hezar dew du hezar kaxet yanî dandax hezar kaxet. Benedor ev tiştê tewrê erzan benedor 900 weraq kîlo her kîlok 900 weraq. Zehmetî gelekî çêbûye di piştî vê dexta li ser nîzamê Sûrî û nîzama Qeyser ev dextik pir pir li ser Sûrê çêbûyî li ser Efrînê jî bi zed em ana nakina di pir tiş teng tengasî de ne niha. Yanî wek ereb dibên şexlê lay û taq. Yanî feqîrê ma çi bike? Feqîr êgir êgir yewmiya wî bi 3000 weraq rojê 3000 weraq dişuxilê. Ma ê çi ê çi ji zariyê xwe re bînê? Baş e kak Bêkes. Ev bergiraniya ku çêbûyî navçeyên Efrînê, Ezazê, Babê çi ferq û cudahî navbera nirxan de heye li wê derê? Nan jî giran bû weke ku jêderên taybet dibêjin yek nan li Efrînê bi 100 lîreyî ye. Min ji got, min got ana min zekiran min got kîsê nên neh nan tê de ne ew bi hezar kaxetî ye. Yanî zêdetirî zêdetirî 110 weraqa ye her nanek. Baş e, xelk tevgera tevgera xelkê tevgera xelkê karvedana xelkê kak Bêkes ew çi dibêjin grûpên çekdar bi çi rengî em bêjin destkariyê ango seytara xwe ferq dikin ew bi xwe îstiqlal dikin vê çenda yan jî bi awayekî normal bilind bûye û bazar bi vî rengî lê hatiye. Bi xwedê Bi xwedê rengekî normal bilind bûye. Heya efrana Efrînê îro ser sê rubî efrana re teqrîben 30 firne heye belkî jê pênc firne neştixilîn. Jimareya firnan yê ê nanxana firne kak Bêkes çend in li Efrînê? Îro çendan ciwanekê kar kiriye û çend jî kar nekirine? Wek wek sî firnî heye, sî firne, belkî jê jê pênc firne kar neke. Yanî ev ev daxta milet ji ê penaber hatine û ê Efrînê ma ev ji pênc firna ji sî firnî pênc diştexilin. Pêncê çi nanê van temîn bikin. Heya nakna jî va nîzama li vir ti ti biryar nedayî. Negotî hûn ê hûn ê firna vekin, hûn ê bişuxilin, hûn ê erzan bikin ew hûn ê biha bikin. Vê tişta çênekin heta niha çênebûye. Gelek spas ji bo çalakvan Bêkes Efrînî ku ji Efrînê bi me re bû zin hej birê xwe dime cem çalakvan Ehmed Kobanê ji bajarê Kobanê ew jî bi min re. Kak Ehmed dem baş rewş ya bazaran îro li bajarê Kobanê bi çi rengî bû? Weke ku kak Bêkes jî got li Efrînê girtî bûn bi yekcarî. Rewş li Kobanê bi çi rengî ye? Nirxê dolar bi çiqasî hate firotin? Dukandar yê ku di bazarê de wan jî dikanê xwe girtin yan jî kirîn û firotin berdewam bû. Kak Ehmed. Weke xuya kêşeyek li cem kak Ehmed heye heta ku careke dî derbas bibe zê berê xwe bidime cem. Eger niha ez ê berê xwe bidime bajarê Dêrikê nûçegihanê me Ehmed Sofî bi min re ye. Kak Ehmed rewşa bazarê bi giştî li bajarê Dêrikê îro bi çi rengî bû? Kirîn û firotin Hebû li bazarê û nirxê dolar gihişt bû çiqasî heta weke niha ku hûn bêjin bazar hatiye girtin ku bo mexreb. Kak Ehmed. Belê belê. Rewşa bazara Dêrkê îro bi çi rengî bû? Nirxê dolarê Amerîkî gihişte çiqasî li hember lêreya Sûrî? Ji ber bi alîkî dibêjin bêhtir ji 4000 leyreyê Sûriye di bazarê de jî bi 3400 û 3500 î tê kirîn û firotin. Eger tê bêhtir zanyariyan bidî. Belê dem baş em destpêkê dixwazin ne îro ji bajarê Dêrikê dest pê bikin em îro ji bajarê Hesekê dest pê bikin gor agahiyê li dest me ketîn li Sûka Reş li bajarê Hesekê dolar bi 3500 heta 3600 wereqat hat kirîn û firotin. Ofîsên kirî-firotinê rawestabûn danê sibê îro Saet 12 heta yek kar kirin saetekî 3300 3400 de dikirîn û difirotin lê saetekî tenê ev kirîn û firotin li bajarê Hesekê rê ve çû di pey wê re rawestan û tê wextî niha jî hê dolar di bilindbûnê de. Her wiha li bajarê Qamişlo agahiyên ji dest me ketîn. Li bajarê Qamişlo jî sûka reş 3500 heta 3600 wereqe kirî firotin dolar dibe lê li ew jî li ofîsê kirî firotinê li mektebê sirafa wekî tê zanîn 3300 heta 3400 wereqe ye. Her wiha li bajarê Dêrikê jî di wan nava de 3300 heta 3400 wereqe li ofîsa li Ev mektebên sirafa kirîfirotina dolar hate kirin. Li vir wek tê yanî di navbera Hesekê Qamişlo Dêrikê de cudabûn di navbera nirxê dolar sê bajaran de jî tê xuyakirin. Em dikarin bêjin rawestana yanî ew mektebên sirafa ew kirîfirotina fermî îro li Dêrikê jî her wiha li Qamişlo her wiha li Hesekê jî Rawesta bû kirîfirotin nedibû bi dolar. Baş e kak Ehmed madam te ji berê xwe da bajarê Hesekê dengê te her ne bi zelalî digihişt. Bajarê Qamişlo rewş bi çi rengî bû? Belê me got li bajarê Qamişlo jî li sûka reş de dîsa dolar bi 3500 heta 3600 wereqe li sûka reş de kirîfirotin dolar dibû. Yanî bazara bazara reş de sûk hebû ya dolar ne ku ku hatiye sekinandin. Belê belê lê li ofîsa de û mektebê sirafa yê kirîfirotinê bi dolar dikin bi 3300 heta 3400 her wiha li bajarê Dêrikê jî eyne bi vî rengî 3300 3400 Tevî ku ev yanî demjimêrekî kar bûye çi li Hesekê be çi li Qamişlo çi li Dêrikê pişt ewa jî girtin mektebê xwe û hew kar karê kirî firotina dolar hew kirin ji ber bilindbûna wî ya zêde bi vî rengê heye wekû tê naskirin bi rengê dînîtî. Em karin bêjin kak Zinar yanî ev cidabûna di navbera kirîn û firotinê de li Hesekê, li Qamişlo, li Dêrikê ferq û cidayî heye di navbera nirxê dolar de li Hesekê û li Qamişlo û li Dêrikê. Bi rastî ji ber çi bi vî rengî jî tê xuyakirin ew jî pirsek e. Heger wisa be ev dolar bi vî rengî heye bilindbûnê be bi rastî rewş ber û nexweşîkî mezin diçe. Belkî gelek xwediyên va mekatiba digotin her wiha yê li sûkê jî yanî karê ku li sûkê dibû yanî heger dolar rawestê yanî nirxê wî bi cî bibe bisebitê nirxê dolar belkî yanî kar bibe kirîfirotin bibe di hemû aliya de lê bi vî rengî sibehê bi sê hezara piştî nîv saetê bi sê hezar û seda piştî saetekî bi sê hezar û. 300 û 400 rastî sûkê dirawestînî. Baş e Kak Ehmed, berî ku tu behsa rewşa Dêrikê bikê, nûçeke lezgîn hatiye dibêje li bajarê Efrînê li taxa Mehmûdiyê teqînek rû daye û di encamê de zarokek birîndar bûye û ziyanên madî hatine tomarkirin. Her niha di demê ku te re diaxivîm diyar e rûdan teqîn rû daye. Di encamê de heta weke niha li gorî zanyariyên destpêkî bi tenê zarokek birîndar bûye û tevaya ziyanên dî madî ne. Kak Ehmed dubare ez vegerime cem te. Rewşa Dêrikê eger tu behs kê bi kurtî eger temen rewş bê, dixwazim tu ronahiyê bixê ser proseya firotina genim de. Ti pêşveçûn tê de çêbûne, bi taybetî piştî li dwana dih ê berpirsê PYD'ê ku tê de got ew ê nerxê genim dema ku em bêjin pera bidine cotkar piştî ku genim ji wan wergirin dema ku pera serf bikin wê nerx diyar bikin. Çi hate gotin cotkarên deverê bi giştî raya wa di vê derbarê de çi bû wê genimê xwe bifiroşine wan yan jî wê di malê xwe de bihêlin? Belê em jî ji ber ev nûçeya ku te te ragihandiye em ji Dêrikê hêviya saxî û silametiyê ji milatê xwe ji xelkê xwe ji bajarê ji bajarê Efrînê re dikin. Xwedê wa biparêzê, Xwedê silametiyê ji wan re binivîsê. Em vegerin ser babeta xwe, bi rastî li çi li Hesekê be, çi li li Qamişlo, çi li Dêrikê proseya kirîfirotina dexlê jî rast e. Li Hesekê, li Qamişlo dest pê kiriye û ev biryara ku hatî standin em carna bi kurdî dibêjin biryarekî xumxumandiye, yanî biryarekî Ne xuya ye. Hin dibêjin ev vê biryarê 17 sent nirxê dexlê daye xuyakirin, 17 sent dolar. Heger 17 sent dolar bê dîsa yanî kêlok dexl bi nîzdîkî gor bihayê îro yê dolar 560 wereqa, 550 wereqê Sûrî tê firotin lê biryar ne diyar e. Biryar ne xuya ye. Her wiha çîroka kirîn û firotinê yan li cem rêveberiyê yan li cem rejîmê derê ku xalên pêşkinînê yê ku yê rêveberiyê tê de hebin, ew cotkar nikare dexlê xwe bê navendên rejîmê. Her wiha navendên rejîmê bi xwe jî yanî berî niha jî me dîsa ev babet tenê dema me guftûgo kiriye. Belê kak Ehmed, belê. Belê. Navendê rejîmê jî gendelîk, fesadekî mezin tê de heye. Yanî dema ku cotyar dexlê xwe dibe, yanî ez dikarim bêjim serê kêlûyê heger 400 wereqa bê, zêdetir ji 50 wereqê Sûrî li serê kêlûya dexlê tê heta dexlê xwe dispê. Erê ewa li wir jî gendelîkî gelkî mezin heye li cem li cem rejîmê û niha gelkî zehmet e ku cotyar dexlê xwe bikînê cem wan ji ber rêveberiya ku heyî li deverê qedexe kiriye ku ev dexl were firotin li wan navende û xalên ku pişkinîn lê hebe cotyar nikare dexlê xwe bidê. Baş e, baş e Kak Ehmed. Ez ê. Kak Zar ez dixwazim dîsa. Belê. Belê. Eger tiştekî tiştekî dî cem te mabe kak Ehmed kerem ke. Ez dixwazim vî alî de par jî dema ku bi vî rengî ev prose bi rê ve diçû li ve li va navendê ku li devera me heyî dexil dihat nepejiran yanî dihat refdkirin li va navenda nû Ka pelikek didane we ew dexil diço navendên rejîmê. Ez dikarim bêjim yenê rewşa jiyanê di bin ketina perê Sûrî de çi li Dêrikê, çi li Qamişlo, çi li Hesekê bi rastî bi zehmetîkî mezin re derbas dibe. Sûka Dêrikê îro rawesta bû her wiha gor agahiyê dest me ketîn li Qamişlo li li Hesekê jî sûk bi tevayiya xwe rawesta bû. Yanî firnên îro li bajarê Dêrikê ew greva firna dest pê nekiribû lê îro li Dêrikê jî dest pê kir ji ber xwediyên va firna dibêjin em bi vî rengî henê dixusirin ewa jî tenê firna alî kar dikin û nanê firna alî nayê xwarin yanî ne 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 bi zehmetî bê nanê firna alî nayê xwarin ew firnê dî tev rawesta bû. Gelek spas ji bo te kak Ehmed ku tu min re bûyî niha jî bira xwe bidime bajarê Kobanê cem çalakvan Ehmed Kobanê. Kak Ehmed dem baş. Çi tiştên nû îro li Kobanê hebûn rewşa bazarê, rewşa giranbûna kelûpelan, nirxê dolar li Kobanê bi çi rengî hate firotin? Kak Ehmed. Silav û rêz. Belê kerem ka. Silav rêz ya hemû temaşevanê Ak TV re ji we re. Bihabûna nerxê dolar li hember lêra Sûrî gelek astengî ji gelê Sûriyê tevahî re û ê em bêjin li Kurdistana Sûriyê bi giştî. Li Kobanê nerxê yek dolar Amerîkî gihîşte 3800 lêreyê Sûrî lê va tiştî hişt ku ji sedî 85 ê miheletê ka xwarin vexwarinê li Kobanê werin girtin ji ber ku xesaran divê em ji xesarê re naşixulin em naştixin divê em kar bi dolar be emla bi dolar be em kar bi dolar bikin yanî kirîn û firotanê. Va girtina mihelatan tevgera mirov tevgerê mirovanî yanî li Kobanê gelekî astengî kir sekinand ji ber cemidî yanî haleke bînî îdrabekê çêbû yanî. Belê. Ku xelk nikare kel û pelên xwe bikirin. Îro mesela îro mesela mewqifek çê mewqifek çêbû şexsek ji Kobanê dare Mihemed Mihemedê Kobanê dare mole em bêjin molekî mezin e a serokê PYD'yî berê em bê Salih Mislim e molekî mezin Kobanê heye. Ew mola ew mola divê şîrê şîrê zarokan darê dikerê wan wan şexsa darê şîrê zarokan dikerê. Şîrê zarokan divê ez bi dolêr bîtir nafiroşim. Ez we dolar winin em ê dolêr bifiroşine. Ew şexsa nikaribe şîr bikerê vedigerê cem vedigerê mal ji ber ku nikanbe bikerê. Divê kerîn û firotina me giştî dolar e. Yanî ew teqrîben wan şexsa pere divê divê em nafiroşin. Baş e belê. Baş e kak Ehmed li Dêrikê jî û li Efrînê jî nan giran bû. Bes dixwazim te nirxê nan jî bidê xuyakirin ku pêwîstiya herî sereke ya rojane ji bo jiyanê. Nirxê nan bi çi rengî bû? Ew nirxê dolarê te behs kir 3800 leyre bi normalî dihate firotin yan di bazara reş de? Bazara reş de, bazara reş de, tema gişkî vê derê gişkî bazara reş de. Li bazara reş de heta giştî 4000 jî vegeriya dîsa. Em bêjin niha 3100 e mesela niha esrî 3100 e vê wextê em şorê dikin 3100 e. Bes wekî din jî vê sibê de 3000 gişte hidûdê 4000 lêre Sûrî ji yek dolar Amerîkî re em bêjin. Ê merselên ê nên jî ê nanê siyahê em bêjin. Nanê siyahê gihîşte 300 lêreyê Sûrî repakî em bêjin. Li Minbicê û Kobanê û Reqayê. Û Reqayê em gişkan dî jî Reqayê mesela zehma pir bûye, îdrabat çêdibine mesela nan tune, nan biha dibe, kêmabûna nên pir çêdibe. Lê nanê adî em bê nanê ji halî hikûmetê de medhûm em bê halî rêveberiya PYD medhûm em bêjin 125 lêreyan tê firotin da. Ew jî dengek heye ku nîqaş dibe ku ew jî biha bibe. Gelek spas ji bo çalakvan Ehmed Kobanê ku tu min re bûyî gelek spas.